Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 12 Tebaxê 2025 Sêşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Guhdarên hêja em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin destpêkê çend ser nûçe. Murat Karayılan qala meşa bê navber a 32 salan a şehîd Nurettin Sofî kir. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rihayê gel şehîdên xwe bibîr tîne. Muzafer Ayata derbarê pevçûnên li Rojhilata Navîn û Kurdistanê de diqewimin de nirxandin kirin. Şeş rojnamevan di êrişa Îsraîlê de hatin qetilkirin. Guhdarên hêja niha jî berfirehiya nûçeyên me. Ji fermandarên HPG Murat Karayılan gerîla TV re axivî. Murat Karayılan behsa meşa bê navber a 32 salan a Şehîd Nurettin Sofî kir. Karayılan got, Şehîd Nurettin Sofî li qadên siyasî û leşkerî yên Tevgera Azadiyê ya Kurdistanê di asta herî bilind de wezîfe kir û soz da ku wê xewn û xeyalên Nurettin Sofî pêk bînin. Heyetê dewleta Tirkî gihîştin mutabaqatekî hevbeş, wisa protokol çêkirin. Ew protokola radestî hikûmetê kirin. Her du heyetê me û ê wan gihîştibûn hev li ser protokolekê. Ê em bendê bin ka hikûmeta AKP'ê yanî çi bersivê bide, car da îşte qonax hate hilweşandin û şer dest pê kir. Ew çaxê wisa bû, ew şerek dijwar bû yanî. 2011 dest pê bû, li gelek cî ew çêbû, êriş çêbû û heman demê wî çaxê Îranê jî li Qendîlê êriş kir. Dû re eşkere bû, esas me ewa çaxê jî bihîstibû, hinek dostan agahî dabû me. Yanî bi hev re her du dewletan îtifaq kirî. Ji bona wê dewleta Îran jî êrişî Qendîlê kir. Ew çaxê hevalê Nurettin Sofî ji ber şerê Qendîlê dijwar bû ew jî hate Qendîlê. Yanî ew jî ji bona perspektîf bide û ji bona şerê li Qendîlê tê meşandin. Wisa hîn bi kontrol bê meşandin. Demekî gorî ez dizanim ew jî li Qendîlê ma bo rêvebirinê. Yanî wisa hevalekî aktîf bû. Hem li Bakur wî demî wisa şer hebû hem jî îşte li Qendîlê jî hebû. Wê qonaxê wisa dom kir. Dora me wekî rêvebirî û wekî bi taybet rêvebiriya giştî a tevgerê yanî wek hem KCK hem rêvebiriya PKK me dît kî em lazim e hîn zêde giranî bidin ser xebatê leşkerî. Wî çaxê em ji hevalê seroketiya Konseya Rêvebir a KCK'ê du heval em çûn bîryargehê. Ji xwe komîta parastin jî hebû û hevalê Sofî û hinek hevalê dî jî fermandarê bîryargehê bûn. Wisa rêvebiriya wek fermandariyek ji heft kesan hate avakirin û ji bo pêngavekî em li hemberî dewletê bi rê bixînin. Ji xwe wana li ser me pêngav bi rê xistibûn em jî bersiv bidin yanî. Wî çaxê di wî çerçevê de sala 2012 de işte ê herî zêde wisa derket pêş ew pêngava di pêşengtiya heval Reşîd Serdar de a Şemzînan bû. Ema esas wekî dî li gelek ciyan pêngavek bi rê ket. Hevalê Sofî di wê de pir aktîf rol lîst. Heta dû re nîvî salê de derbasî Botanê bû. Ji xwe wî ji Botanê pir hez dikir. Ew dixwest biçe Botanê ji ber destpêkê salekê li Qilebandimê wisa ew ê wî li ser Botanê hebû. Bû firset ji bo him herê işte vesaziyê bike û hinek planlama pêş bixîne. Çû yanî çend mehan li Botanê ma. Di sala 2012 dora got planlame vegeriya çunku Botanê ji xwe fermandarê xwe hebûn ew wekî fermandarê biryargehan Murad Karayilan qala kêliyên şehadeta Nurettin Sofî jî kir û got, Ew ji bo tevahiya Kurdistanê windahiyek mezin e. Parêz erebe diçe ew li wir dimîne. Fakat diyar e yanî dijmin tespît dike ku hinek kes li wir peya bû. Ew cî ew lê peya bî êrişên hewayî li ser çêbû wisa hevalê Nurettin Sofî û heval Baxtiyar hevalekî genc ji Wanê bû wisa gihîştin şehadatê. Niha hevolê Nurettin Sofî şehadatê wî ne tenê ji bo Rojava wendahiya mezin bû, ji bo giştî Kurdistan Wendahiyek mezin bû. Ji bo gelê Kurd mîlîtanekî fedayekî giştî bû yekî û qendî îdeolojîk bû di xeta Rêber Apo de kûraniya xwe hebû, girêdaniya xwe heye, bê teredût hebû. Werxwest jî hest û Ji bo endamê Komîteya Navendî ya PKK Koçer û Riha li warê wî şîn hat danîn. Piştî ragihandina şehadeta endamê Komîteya Navendî ya PKK Metîn Aslan bi nasnav Koçer û Riha li warê wî gundê Amara navçeya Xelfetî ya Rihayê şîn hat danîn. Bi pêşengiya Komeleyê Alîkarî, Piştevanî û Çandê ya malbatên xizmên xwe li xaka qedîm winda kirine re kat der ber bi ciyê şînê ve meş hat lidarxistin. Hevserokê Giştî yê Partiya Herêmên Demokratîk DBP Keskîn Bayindir, Cîgirê Hevserokên Giştî yên Partiya Wekevî û Demokrasiyê ya Gelan dem Partî Mehmet Ruştû Tiryakî, Wekîlên dem Partiyê Omer Ocalan, Ferît Şenyaşar, Dîlan Kunt û Salîha Aydenîz, Mehmet Ocalan, rêveberên me viya derê Dayikên Aştiyê yên Riha, Amed û Dûlûkê, aktîvîstên Tevgera Jinên Azad TJA, nûnerên rêxistinên dem Partî û DBP yên bajar û navçeyan, nûnerên rêxistinên civaka sivîl û gelek kes tevlî bûn. Girseya ku wêneyên Şehîd Metîn Aslan hilgirt ber bi cihê şînê ve bi dirûşmeyên Şehîd namirin dest bi meşê kirin. YPJ Şehîd Sofî bi bîranî, Armanca te sonda me ye. Fermandariya Giştî ya YPJ bi daxuyaniyekê Fermandar Nurettîn Sofî bi bîranî û got, Wekî fermandar û baweriya heval Nurettîn Sofî ji bo me hemûyan mînak e. Ev bûye meşaleya di riya azadiyê de û em ê wek hevalên wî tekoşîna wî zindî bihêlin û mîrateya wî biparêzin. YPJ ji malbata şehîd û tevahî gelê Kurd re sersaxî xwest û got, Hevrê Nurettîn Sofî fermandarê pêşengê tekoşîna azadiya gelê me de bû. Wî jiyana xwe ji bo azadiya gelê xwe, nirxên hevpar yên mirovahiyê û cihanek bi edalet feda kir. Tekoşîna wî ne tenê îfadeya berxwedana herêmî bû, wîjdanê kolektîf yê hemû mirovahiyê bû. Hevrê Nurettîn Sofî bi helwesta xwe ya wêrek, aqilê stratejîk û rêveberiya xwe ya bi biryar di şerê li dijî hovîtiya DAIŞ'ê de mohra xwe li dîrokê da. Tekoşîna di bin rêvebirtiya wî de tenê serketinek leşkerî nebû, di heman demê de parazvanê rûmeta mirovan, azadiya jinan û biratiya gelan kirin. Ew rêberekî mînak, hevalekî pêbawer û pêşeng bû. Doza fermandar Nurettîn Sofî ne tenê tekoşîna gelê Kurd bû ya hemû mirovayiyê bû. Îdealên wî û xeyalên wî ciyaneke bi edalet û wekhev û demokratîk bû. Ji ber vê sedemê berxwedana gelê me. Divê li seranserê cîhanê wekî beşek ji lêgerîna azadî, hiqûqa serdest û demokrasiyê were fêmkirin. YPJ destnîşan kir ku fermandar Nûrettîn Sofî di navbera gelan de pirên bawerî û yekitiyê ava kirin û wiha dewam kir, Ev bû pira navbera gelên Kurd, Ereb, Tirkmen, Suryan û Ermen. Her operasyonek di bin fermandariya wî de darbeyek li dijî barbariyê bû û serketinek ji bo gelan bû. Divê were zanîn ku şehadeta wî ji bo me ne dawiyek e, destpêkek xurttir û biryartir e. Em weke Yekîneyên Parastina Jin, taktîk, bawerî û wêrektiya ku wî fêrî me kir, niha bi biryardariyeke mezin hê mezintir didomînin. Fermandar û hevrêyê me Nûrettîn Sofî wê her dem di dilê me de, di tekoşîna me de pêşengê me be. Em ê di şopa wî de biçin û heta azadiyê em ê tekoşîna xwe bidomînin. Endamê Konseya Rêvebir a KCK'ê Muzefer Ayata derbarê pêşveçûnên li Rojhilata Navîn û Kurdistanê diqewimin ji rojnameya Yenî Yaşam re nirxand. Di beşa duyemîn a hevpeyvînê de Muzafer Ayata li ser helwesta HTŞ û hêzên navneteweyî rawestiya. Ayata diyar kir ku HTŞ li gorî peymana îmze kirî tevnagere û wiha got, Di navbera HTŞ û Rêveberiya Xweser de civîn çêbûn lê tu pêşketin çênebûn. HTŞ'ê Rêveberiya Xweser tevlî ti karî nekir. HTŞ di civînan de xwe ferz dike, ev jî xitimînê çêdike. Nûnerê Amerîkayê Tom Barrack navbeynkar bû, lê bi hin daxuyaniyên xwe nakokî zêde kirin. Piştî vê êrişî Durziyan hat kirin û komkujî pêk hatin. Ev êriş bi erêkirina Amerîkayê pêk hatin. Lê bi van êrişan her kesî careke din rûyê rast ê HTŞ'ê dît. Endamê Konseya Rêvebir a KCK'ê Muzafer Ayata got, Hêzên navneteweyî û dewleta Tirk piştgiriyê didin HTŞ'ê. Muzafer Ayata destnîşan kir ku hêzên navneteweyî li derveyî HTŞ'ê alternatîfan nabînin û wiha got, Plana Amerîka û HTŞ'ê tê zanîn, li Erebîstanê Trump û Şara hevdîtin kirin. Gelek tişt bi Şara dan qebûlkirin. Dewleta Tirk jî di nav van planan de ye. Dewleta Tirk piştgirî da komkujiya Elewiyan û Durziyan. Ev hêz hemû ji bo berjewendiyên xwe tevdigerin. Li Sûriyê Elewî, Durzî yan jî Kurd hatin kuştin ne xema wan e. Ji ber vê jî divê muxalefet hem li welêt hem jî derveyî welêt xwe birêxistin bike. Divê pêşengiya gel were xurtkirin. Divê ti kes baweriya xwe bi derve neyne. Ev bi salan e herêma xweser nas nakin. Tenê bi têkiliyên leşkerî bi sînor dimîne. Ger di warê siyasî de nas bikira îro rewşa Sûriyê ne di vî halî de bû. Endamê Konseya Rêvebir a KCK'ê Muzafer Ayata li ser bandora Îsraîlê de jî ev nirxandin kirin, Îsraîl dixwaze ewleyiya xwe bigire, naxwaze dewleta Tirk li Sûriyê bihêz bibe. Her wiha naxwaze Îran û Rûsyayê jî vegerin herêmê. Îran tengav kirin, dixwazin bikişînin nav şer. Tirkiye nikare bi Îsraîlê re şer bike û naxwaze jî. Tirkiye ji bo Kurd nebin aktor her cûre tawîzan dide. Murad Mehçî, Divê komîsyon bi aliyan re hevdîtinan bike û çareseriyê biafirîne. Endamê Desteya Rêvebir a Navendî ya dem Partiyê Murad Mehçî têkildarî avakirina komîsyonê ya li parlamentoyê de axivî. Mehçî bal kişand ser van xalan. Ev komîsyona ku hema hema hemû beşên civakê lê tên temsîlkirin ji bo afirandina zemîneke kar a demokratîk gelekî girîng e. Ji bo serketina komîsyonê divê komîsyonên jêrîn jî werin avakirin û bi derdorên cuda û mirovên cuda re hevdîtinan bikin. Ev yek pêşketineke gelekî girîng û hêja ye. Avabûna vê komîsyonê ji bo afirandina aştiya li welêt wê derfeta gotin û karkirinê bide derdorên demokratîk. Meşçê destnîşan kir ku komîsyona destpêkê baş kir û wiha dewam kir, Eger komîsyon bi hewldanên aştîxwaz û alîgirên demokrasiyê re hevdîtinên xurt neke wê bibe armanca rexneyan. Serketina komîsyonê jî wê zehmet be. Murad Mehçî bal kişand ser şewitandina çekan û got, pkk û gelê Kurd daxwaza demokrasiyek rasteqîn dikin. Ev daxwaz jî divê li gorî hiqûqa gerdûnî û qanûnên nû yên Tirkiyê bi ahengiyeke wekevî bi cîh bê anîn. Yek ji van daxwazên bingehîn perwerdeya bi zimanê dayîkê ye, berdana girtiyên siyasî û nexweş e. Divê komîsyon ne weke jestekê, weke rastiyeke vê yekê bibîne. Murat Mihçî herî dawî ev tişt gotin, Muxatabê sereke Birêz Ocalan e. Girîng e li nêrînên wî û rêxistina wî bên guhdarîkirin. Divê komîsyon bi wan re hevdîtinan bike û riya çareseriyê hilbirîne. Divê derfet bên afirandin ku muxatabê sereke Birêz Abdullah Ocalan û partiya wî bi her kesî re hevdîtinan bikin û dîtinên xwe bînin ziman. Heta îro alfabeya pêvajoyê nehatiye nivîsandin. Bila Kurd dayika xwe nebîne. 30 sal in li ber derî li benda kurê xwe ye. Ahmet Tunelî 30 sal in girtiye û li girtîgeha Siwêregê tîpa te hejmar du tê girtin û diviyabû di şeşê tebaxê de bihatana berdan. Lê bi bihaneya ku poşmanî qebûl nekirine berdana wî taloq kirin. Dayika Ahmet Azîze Tunelî 92 salî ye û di şeşê tebaxê de bi hêviya berdana kurê xwe çû ber deriyê girtîgehê û bi saetan rawestiya. Piştî ku kurê wê nehate berdan ji ser hişê xwe çû. Piştî hate hişê xwe got bêhiqûqiyek ne mirovî heye. Ji sedema nexweşiyên xwe şeş sal in nikarim biçim serdana kurê xwe. Min ew hembêz bikira ma ew çi bikira wê dilê min rehet bikira. Beriya bimirim dixwazim kurê xwe bibînim. Aştî ne ev e, eger aştiyê dixwazin bila destpêkê kurê min nîşanî min bidin. Şeş rojnamevan di êrişa Îsraîlê de hatin qetilkirin. Êvara dehê tebaxê artêşa Îsraîlê li nêzî nexweşxaneya Şîfayê ya li Xezayê êrişek pêk anî. Di vê êrişê de şeş rojnamevan di çadirekê de bûn jiyana xwe ji dest dan. Her şeş rojnamevan û sivîlên di êrişê de hatibûn qetilkirin bi merasîmekê hatin veşartin. Komîteya Parastina Rojnamevanan CPJ derbarê bûyerê de daxuyaniyek weşand. CPJ eşkere kir ku rojnamevanên El Cezîra yê Qeterî nûçegihan Enes Eş Şerîf û Muhammed Qerexgeh, Kamera Kamerayê Îbrahîm Zehar, Muhammed Nufal, Muamon Alawî û rojnamevanê serbixwe Muhammed Muhammed El Haldî hatin kuştin. Rêveberiya Herêmî ya CPJ'ê Sara Qudah wiha got, Îsraîl rojnamevanan dikuje. Îsraîl komek nûçegihan bi temamî tune kir. Ti îdayek tune ku rojnamevan din rojnamevanên terorîst in. Ev qetle zelal e û eşkere ye. Ofîsa Mafê Mirovan a Neteweyên Yekbûyî jî daxuyaniyek weşand û Îsraîl şermezar kir. Di daxuyaniyê de êrişa li ser rojnamevanên wek binpêkirina giran a hiqûqa mirovî ya navneteweyî hat binpêkirin. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres jî kuştina rojnamevanan şermezar kir û daxwaza lêpirsîneke serbixwe û bêalî kir. Berdevkê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Stefan Dujarric jî got, Divê hurmet ji rojnamevan û xebatkarên medyayê re bê nîşandan. Ew bena ew bêne parastin û destûr bê dayin ku karê xwe bê tirs û û aciz bi azadî bikin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.